Şervana Yekîneyên Parastina Jin YPJ Siyajîn Bawer nêzî sê meh in di berxwedana Bendava Tişrînê de cihê xwe digire diyar kir ku peyama Rêber Apo peyameke cîhanî ye û got, Banga Aştî û Civaka Demokratîk bi pêşengtiya Rêber Apo wê bigihêje serkeftinê. Bi wêneyekî jî be, dîtina Rêber Apo kelejan, moral û hêzeke mezin da min. Em ê peyama Rêbertî ji xwe re bikin bingeh û li ser vî esasî rêxistinbûn û têkoşîna xwe bi pêş bixin. Berxwedana taybet berxwedaniya YPJ'ê tê de tê kirin ha wek jinên YPJ'ê ku tê de niha berxwedanî dikin. Bi rastî jî cihê moral e, cihê hêz e. Ji ber ku me jî wek YPJ'ê cihê xwe tê de girt, tê de cihê hatin. Yanî bi rastî jî wek şexs, wek jinekî ji bo min hêz bû, moral bû. Yanî jin dikare vî tiştî bike. Dayik dibêje jiyan e. Ê dema ku ew jiyanê de şer bike dikare şerê rastî li beramberî dijmin jî bike yanî. Ji bo wê jî dema em ketin nav vî şerî de, nav şerê Sedê de, şerê Qereqozax de ku niha tê kirin, îradeya jin bi deng da yanî. Îradeya ku jin niha hîn bêhtir, hîn têkoşîna xwe xurttir bike. Bi taybetî ev peyama Rêber Apo ya ku dawî hatî dayîn hişt ku jin daha bêtir xwedî îrade be, hişt ku daha bêtir jin şer bike yanî. Bi nêzikbûna peyama Rêber Apo vê dawî dayî banga ku Rêber Apo ji bo hemû cîhanê kirî, bi rastî destpêkê ez li hemû hevalê ku niha şer de dimînin, taybetî jinê ku niha çepera de in, YPJ, di şer de in, sedê ne, qereqozax in, cihê û em ê dîsa jî em li kêlek we hevalan in, em ê şerê jiyanê bikin yanî wek tê xwestin kî em li wan re şerê dijmin dikin yanî. Ji bo wê jî ez hemî hevala silav.